Mihemed û hevjîna xwe xelkê gundê Kêste ne. Lê derbeder bûyne û hatîne def nasyarekê xwe li gundê Çelkê. Zarokên wan çûyne Zaxo, lê ew mayne. Her çaverêy arambûna rewşê ne. Nevêt ji gundê xwe dîr kevin. Berî çar mehan anku li 23 meha Nîsana borî operasyona Sipayê Tirkiya li devera wan dest pê kiribû. Bo min nexweş e û min emrê xwe wê li kêste birî mamo. Mewalda min 43 ye. 43 ew e ez ê hindike û heta vê gavê ez ê di gundê kêste de. Min pas hebî, min heywan hebîn. Hemî çûn mamo hemî çûn. Erê wela hemî çûn. Operasyona Sipayê Tirkiya li devera Berwarî Bala berdewam e. 20 kîlometre bi kîratî û 35 kîlometre berfirehî hat ket nav Başûrê Kurdistanê de û 11 xalên serbazî danayne ku nêzîkî Zinara Kêste û gundê Hirûrê û Edinê ne. Dîsa pênc gund heta nûke hatîne çolkirin ji egerê operasyonê ku ew jî gundê Kêste, Çelkê, Serero, Edinê û Dişêşê ne. Di nav van gundan de 210 malbat hebûn ku her 210 malbat nûke aware û derbeder bûyne û li cihên cuda cuda belav bûyne û heta nûke jî nehatiye ragihandin ka ev operasyone dê kengî bi dûmahiyê. Li dîf amarên Rêveberiya Nahya Kanîmasê, zêdetirî 22,000 donemên erdê daristanan sotîne. Ji ber hindê çerwanê pêtivî bo mer û malatê gundên wê deverê nemaye. Çiyayê me jî hemî sotîn, çerwanê me nemaye, hema hinde cinînk mabîn ew jî eve eve du heyve em ê li ser bes axê mayê û exlebe teqrîben hema bes zibil ew ax. Çi tişt cerwan nemaye li nav aqarî. Ziyanên ji encamê operasyona Sipayê Tirkiya gihiştîn devera Berwarî Bala. Li dîf amarên kargêriya deverê zêdetirî 6 milyar dînaran e. Eyûb Nisirî Rûdaw, Devera Berwarî Bala.